Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê Festîvala Strana Suryanî li Kenîseyê Mar Yeqûb bi beşdariya Metranê Cezîrê û Feratê Mûrîs Elmesîh û hunermenda navdar ya Sûriya Sulafa Fewaxircî birêve çû. Hunermenda Sûrî kêfxweş e ku Sûriyan guh didin çand û huner û zimanê xwe. Ez ji aliyê Ewreşiya Heseke û Firatê û Keşe Morîs û Komîteya Hunerî ve hatime vexwendin ji bo ku beşdarî Festîvala Strana Siryanî bibim. Ez gelekî kêfxweş im ku ez di nav xelkê de me. Ez gelekî kêfxweş im ku ew girîngiyê didin hunera Siryanî. Metranê Cezîrê û Hesekê ji Cizrûdaw re got ku ew bi pêkvejiyan li nava bajarekî rengereng wek Qamişlo kêfxweş in û hêviya xwe bo aramiya tevahiya Sûriyê anî ziman. 27 بمناسبة مهرجان الأغنية السريانية للرها في هذه المدينة. Ev ahenga 27emîn ya Festîvala Strana Suryanî ye li bajarê Qamişlo ku hemû pêkhateyên me Suryan û Ereb û Kurd tê de dijîn. Em vê stranê pêşkêşî hemû xelkê me yê Sûriyê dikin. Em bi hev re di van rojan de bi aştiyê dijîn. Em bi tîpên Suryanî dijîn ji ber ku ew zimanê dayikê yê Sûriyê ye. Di krîza Sûriyê de hejmara Suryanên li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî kêm bûye. Suryan di demên dawî de ji ber zêdetirî daxwaz çand û kultera xwe nîşan bidin û dixwazin bi Sûriya bê re zimanê wan jî bibe fermî.